Şer û pevçûn navbera çekdarên Martela Furatê yên Tirkiya piştevaniya wan dike û çekdarên YPG'ê yên Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, li Efrîna Rojavayê Kurdistanê di roja xwe ya sihî de ye. Jêderekî taybet ji nava bajarê Efrînê ji ARKê re ragihand ku duh bi şevê derdora demjimêr deh balafirên Tirkî li ezmana navenda bajarê Efrînê difirîn, bê ku denginî nêzîk ji armanckirina wê balafirê werine bihîstin. Derbarî navçe û gundên Efrînê jêderê tekez kir ku îro danê sibehê balafirên Tirkî gundê Qute kire armanc bê ku ziyan werine eşkerekirin û li navçeya Şiyê û bi taybet gundê Tormîşa çend mûşek li wî gundî ketin û zeviyên çandiniyê rastî ziyanê hatin. Jêdera taybet amaje bo yekê kir ku piştî barîna baraneke baş li seranserî Efrînê û bi taybet li navenda bajêr, Rewşa derbederên ku ji gundê Şertê de rû didan hatibûn bajarê Efrînê xerabtir bû û bi taybet kesên di avahiyên neamadekirî de jiyana xwe derbas dikin. Li gor jêderên xwecihî ji Efrînê ragihand ku şer û pevçûn navbera çekdarên Martela Furatê û çekdarên YPK li hin gundên sînorî berdewam e û bi taybet li navçeya Raco û Cenderêsê. Û hin gundên li navçeya Şiyê û Şiran û Şêrawe rastî mûşekan hatin, her wiha şerê pêşveçûn û paşveçûn li gundê sînorî rû dide.